Îro 11 sal li ser terorkirina şehîd Mişal re derbas dibe. Me li vê de li Herêma Kurdistanê me dît û em vê bîranîna xemgîn bi yek bîranînê bîr bînin di bin siya Encûmena Niştimanî Kurdî de wek şepêlên pêşeroj wek nexweşiya wek ana me di gotara xwe jî wek nexweşiya tevgera siyasî bi tevayî tûşî gelek perçe bûn bû. Ji ber wilo me xwest vê bîranînê îro em di bin siya Encûmena Niştimanî Kurdî çêkin. Belkî bibe gavek em karibin sibê şepêlê jî bigihînin nêzîkî hevdu. Ev bîranînaya em her sal wek di vê rojê de em bi bîr tînin wek wefadariyekê ji xwîna Mişal re ji bo bimînin sax di hiş û mejiyê miletê Kurd de ê hevalê wî de û ev bîranîn jî wek wefada wek wek sozekê ye wek soz û peymanekê em didên em ê li ser rêbaza wî bin ji ber ku rêbaza Mişal rêbazek him niştimanî bû him netewî bû. Niştimanî ser asta Sûrî dixwest Sûriyek nû, demokratî, wekhevî, demokrat hemû pêkhatiyê Sûrî cihê xwe tê bibînin û netewî jî digot yanî em ti carî musawemê ser mafê miletê Kurd nakin. Heger Sûriyek nû çêbibe divê mafê miletê Kurd tê de çespandî be. Û îro ji ber ku me dît bi navê Encûmena Niştimanî Kurdî bû me dît yanî heval û hogir û layengirê meclisê bi tevayî hatin û gelek şa jî kêfa xwe daxuyanî kirin û Wextê ku bi bîranînê wilo bi yek bi yek yek bîranîn bi bêtir wek yanî bê wek yekîtiyekê yê yanî wek yekîtiyekê yekîtiyê li kû dekê be di çi cihî de be tu ji malbata xwe dest pê bike wextê tu yek dest bi û ji xwe ku li ser astê mezin derkeve wextê tu yek dest bi ji xwe wê bêtir cihê xwe bigire û wê bêtir baş bi û bêtir digihê armanca xwe jî.